Belê temaşevanên birêz li ser vê raportê radiwestin li ser hevdîtina Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku di hevdîtina xwe de çend nameyek bo raya giştî zelal kirin. Ew jî derbarê hebûna pkk li nav xaka Herêma Kurdistanê me mêvandariya birêz Nûrî Brîmo endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li CDRK kiriye. Bi xêr hatina te dikim birêz Nûrî. Te raportê guhdar kir. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di hevdîtinekê de çend nameyek boy raya giştî derbarê hebûna PKK nav xaka Herêma Kurdistanê zelal kirin. Em ê li ser her çar nameyên ku zelal kirin bisekinin ji roveya te ser bizanibin. Yekem name Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dibêje eger PKK weke her Kurdekî parçeyên din yên Kurdistanê penaberê Rojavayê penaberê Herêma Kurdistanê bibe weke mêvan wê pêşwazî li wan were kirin. Şirovaya te li ser çi? Pêşî yanî ez spasiya kenala we dikim ku bi rastî hûn gelek wext û cefa dibînin heta hûn kanibin axaftina rast ji xelkê me yê Rojava re bêjin. Tevî gelek propaganda ji hêla pkk de dijî va arkê bi zad dibê. Ê me jî ne ku bergirî ji ber arkê va yan jî dîfa ji ber arkê va, dîfa ji ber peyva heq yanî. Ê me ez dibêjim ev lêdwanê ku cenabê berêz Kak Mesrûr Berzanî gotî ne ne îlle ji bo wê mijarê çûbû beşdar bûbû genca ra jê hat pirsîn yanî bersiv da. Û marûf e yanî nas e Kak Mesrûr zû zû nabêje dikê yanî ê wî gotin ji yanî îşkirin ji gotinê bêtir e. Eger Wek çawa li ba me dibêjin kêr negihîştiba hestî Kak Mesrûr wisa bi wa serahetê û bi wa ew ê nabêje yanî. Li ba Kak Mesrûr û li ba cenabê Serok Berêz Mesûd Barzanî li bo li ba serkirdayetiyê Berzanî birakujî qedexe ye, tiştekî nakin, heram kirine. Belam Kurdê Rojava bê, Kurdê Bakur bê, Kurdê Başûr bê wextê hat vêrê û rêz li xwe negirt. Niha Kak Mesrûr dibêjê hatin wek mîvan ehle û sehle. Cenabê Serok dibêjê xwediyê malê ne. Teamul bi me re li vêrê tê kirin, bi siyasetmedarê me re, bi ticarê me re wek xwediyê malê tê kirin ne wek mîvan jî. Înce em divê em wa qedrê wa qedrê bigirin. Pkk Ne tenê li vêrê destdirêjiya dikê. Li Rojava jî destdirêjiya dikê û heta li Bakur jî roja ki çêbûye şer bir ser kok. Şerê kok kir. Xêr e çimkî kok helgira projeya netewî kurdî bû li Kurdistana Bakur. Yanî vana çûne kijan perçî şer firoştine. Ne wek mîvan, ne wek xwe, xwe, xwe dikin xwediyê Kurd û Kurdistanê. Û banga rizgarkirinê dikin. Tê bîrê min di salê hefteyî de heştê wextê hatin damezrandin em telebe bûn Heleb ew jî germ bûn em jî germ yanê digo êwa win hizbê win dawa be'cana û temata û nizanim bextenîzê win dikin yanî qedaya metlebiyê ê me em kê Kurdistanê rizgar bikin û bikin yek. Yanî heqîqeten pkk çendê em biaxivin nema yanî wa mandîbûnê me gereke xelkê me zû zû yanî dest pê kir wan nas dike. Bo nimûne çûn xakirin xudanê Efrînê. Çi îşî te li Efrînê ye? Tu pkk ye. Tu Kurdistana Bakur e. Saha te li wir e. Hera tu li wir şer dikê, tu xwe digevzînê, tu çi dikê bike li wir? Kes nabêje tu çi dikê. Bi diyalogê çareser ême wek nasîhet bira li Kurdistanê Tirkiye herin bi diyalog hel bikin, bi diyalog çareser bikin. We win jerkî çêbûne win şer difiroşin. Çi îşî pkk li Efrînê bû? Xwe kir xwediya Efrînê, Efrîn kir tersanê sîlah û şer firoşt. Şer firoşt Tirkiye. Eger niha Kak Mesrûr dibêje eger ne ji pkk ba û ne ji hebûnê pkk li wêrê ba û ne ji teherûşatê pkk bi cêşî Tirka ba cêşî Tirkiye tedexul nedikir. Eger ne. Bahaneyên dixin destê Tirkiyê de da ku Ne eger PKK neçûya Efrînê û Efrîn nekira qelak tije sîlah û tirsanê sîlah cêşî Tirkiyê wê ji ku tecerû bikira çi mane wê bidiya êriş Efrînê bikira û di Efrînê keta û ew guhartinê demografî bûye û ew xelkê me tirt û bela bûne Wellahil ezîm yanî here menatiqê Şehba menatiqê Rîf Heleb xelkê me tê de civê dikê parsê dikê yanî vêrê êrê Xuya dikê pkk bela xwe ser vir venakê. Kak Mesrûr wek min gotî eger kêr negihîşte hestî, eger fi'len pê nehesîna ino xeterek heye. He? Wisa nedigot. Çimkî partî di jiyana xwe de rêbaza Barzanî û partî ebeden ne şerfiroş bûn. Her tim pasewanê Kurdistanê bûn. Bergiriyê Kurdistanê dikirin. Kurdekî feqîrek li ku ba hembêz dikirin. Em dizanin eva ev terbiyê perwerde bûne kek Mesrûr Zûzî wan bes dibêjê jî dibêjê em şerê birakujî nakin belem wa bira gereke rêzê li birayê xwe yê dîn bigirê. Ji xwe em em ê bi firehî li ser biştexilin. Ev yekem nama Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bû te jî te anî ziman Ji te gotin û her dem pkk banga rizgarkirina Kurdistanê dike. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî amaje bi vê yekê kir. Dibêje Kurdistan bi xwîna şehîdan hatiye rizgarkirin pêwîstî bi pkk bi rizgarkirina pkk nîne. Yanî dixwazim şirovaya te li ser vê xalê jî bizanibe. Zanê ev tebîetê wan weye yanî Kurdistanê yanî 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 niha meselen Rojava. Rojavna Rojava dagirker in, ne rizgar kirine. Muhtel in. Te çi ne sahet e. Niha vir kî çi zanê eva kî nizanê, kî nizanê çiqasa enfal, çiqasa şehîd, çiqasa şer, çiqasa pêşmerge, çiqasa yanî ji ber va xakê pîroz va Pêşmerge xwînê xwe dayî, şoreşin bûne, şoreşin ji Şêx Ebdulselam rehmetî de, Şêx Ehmed Berzanî rehmetî de, Mela Mistefa rehmetî Berzanîyê Nemir û Kak Mesûd û û. Yanî karwanên şehîda hatine danin heta va xaka pîroz hatî rizgarkirin. Divê ca wê werin rizgar bikin. Ev ne rizgarkirin e. Ev îspat dibe roj bi roj ku pkk Destekek ji destekên dijminê Kurdistanê ye, dijminê Kurdistanê wan bi kar tîne. Çimkî Efrîn 100% Kurd e, divê pkk here têke rewşê têkeve û rewşê têk bide da ku Kurd bimîne 50%. Çimkî li vêrê hikûmet e, ceyş e, Perleman e, îtîrafik dewlî ye beriya 688 heye. Yekem çinkê partî yekem hizb li hestê Iraqê li întîxabata derket 26 kursî berê anîn a niha wê bi 30 kursî gînê. Çinkê partî bere pêş derê, çinkê cemawerê partî zêde dibê, cemawerê Barzanî û rêbazê zêde dibê, çinkê îstîqrarek zanê Hewlêr eger pkk û MKK û Heşd û Meşd û Daiş û Maiş Herêma Kurdistanê eger êriş nekin û nekin hedef ji xwe re, zû da Hewlêrê Dubeyî munafese dikir. Û dîsa çi selmiyanê Iraqê heye, Iraqî, ticarê Iraqî li Bexdadê îstîsmar nakin, li Hewlêrê îstîsmar dikin. Ewropî tên û salê qunsuliyek dû li vir zêde dibin. Yanî ev Bûye bûye nîvdewletik vana wezîfê xwe dijminê Kurda Saddam Husên gelek xwe ceriband Herêmî Kurdistan wek qeware wek hukimzatî wek federalî bişkînê nikanî. Daiş jî hat nikanî, Heşid jî hat nikanî, aniha pkk mukelef e Herêmî Kurdistan wek herêm wek federaliyet bişkînê. Ewe jî jê re nayê der. Jê re nayê der. Yek pêşmerge heye, du xelkê Kurdistanê nahêlê pkk werê, nahêlê. Kurdistan ne Efxanistan e. Hema hikûmetek muweqet hatibû Amerîka kişî hew jî revîn, nexêr. Vêrê ji ber Heşid nerevîn, ji ber Heşid ber Daiş jî nerevîn. Ji ber Saddam jî nerevîn, ji ber pkk ne narevin, wê pkk ji vêrê derînin. Belê. Ji xwe di wê hevdîtinê de her wiha ameje bi dîroka PKK kir Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê got ji dema ku PKK hatiye damezrandin ta weke îro yek destkeft ji bo Kurdan misoger nekiriye. Xwazim li ser vê çarçoveyê çi? Gelek destkeft ji dijmin re ew kirine bi dest anîne. Yanî meselan meselan Efrîn dayî Ereba, Kurdistana Bakur nemayî Kurdistan bûye. Yanî Tirkî den dikin û zimanê cadê û zimanê heta zimanê qiyadatê ehzaba zimanê qiyadetê PKK bûye Tirkî. Ew jî çûye. Kurdistanê Îranê doza Kurdî nehiştine. Hedefê dijmina hemû tehqîq kirin. Anha çi mayî li bê pêş di. Anha meselan Rojava, Qamişlo, Dêrî kontrol kirine, neftê derdixin didin nîzamê, pembe çê dikin didin nîvamê, genim genmê genim li niha nan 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 genmê Cezîrê ye, nan li Tartûs û Latqiyê ji Qamişlo erzantir e û genim genmê Cezîrê ye. Li vir jî Herêmê Kurdistan bûye asteng li pêş proja dijminê Kurdan. Ew astenga wê bikin wek çawa peyvek li ba me li Efrînê heye dibêjin kurmê dar ne ji dar bê dar nakevê. Ew hez dikin kurmekî ji dar yanî kurd in xayîn, kurd in etbeê wan, kurd in di menzûmê wan de yanî pkk, ew pkk xizmet dijmin bikê, DAIŞ nikanî, Heşd nikanî, Seddam nikanî, pkk murahenê dikin ku pkk kanibê Herêmî Kurdistan wek qeware. Wek federaliyet, wek nîvdewlet bişkînin. Ew jî xewn e. Wek cenabê Serok Birêz Mesûd Barzanî gotî, partî darberûyek e û gelek xelk wê xewna bibînin û muhawele bikin partî bişkin, partiyê bimînê ew ê poşman bibin. Ne ji partî bê û ne ji asayîşê partî bê ew ard û genim û nan û tiştê darê ji pkk re li wa çiyana. Aniha pkk hatî di hembêza Partî Demokratî Kurdistan de rûniştî, di hembêza Herêmê Kurdistan de rûniştî û wê wê rewşê têk bidê. Xelkê Kurdistanê bi yek deng wê bibin yek deng û yek reng û wê dijî pkk biskin. Heta Yekîtî. Destê pkk di nav Yekîtî de hebû, tesfiyatê niha di nav Yekîtî de dibin. Berpirsê Yekîtî a niha dibêjin, dibêjin em qebûl nakin pkk destwerdanê bike û pkk werê Silêmaniyê û gelek muhawelat jî tedî bûne. Yanî wextê xeterê pkk çê bibe Kurd, Kurdistanî ê vêrê hemû dikin yek û li gel wan em jî çil bakur bin, çil başûr bin, çil filan em giş dibin Esker, esker cundî mechûl. Li ser gotina te, te jî te anî ziman û Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî tekez dike ku rast e ew şerê kurdî, kurdiyan jî şerê birakujiyê naxwazin lê di heman demê de siyaseta PKK'ê qebûl nakin. Di wê demê de yanî ev nîşana çi ye Herêma Kurdistanê Zara ez hez dikim, ez hez dikim tişkî bêjim. Gelek di nav xelkê de tê gotin eger şerek bibe birakujî ye. Li Rojava bibe birakujî ye, li vêrê bibe birakujî ye. Qenê ez hez dikim ya me ragihandina me, xelkê me îcadê nebêjin birakujî. Pkk tu biratiyê nakî. Pkk dijmanetiya Kurda dikî. Şerê pkk re bibe gil ku bê ne birakujî ye. Yê min Xwedê ez ji ber peyva xwe ve jî mesûl im û li Rojava jî û li vir jî û li wir jî. Şerê ku pkk re bibe bergiriya Kurd û Kurdistanê ye ne birakujî ye. Çimkî pkk roj rojê îspat dike ne bira ye û ecendatê dijmin di nav Kurda de û hedefa pkk doza Kurdî birûxînê, ala Kurdistanê li erdê keve, ev federaliyet nemînê, ev hêlana ku em giştik tê de em hewîne tê de Wa ciyê Kurda axir yanî axir wek çawa mewtê qedem ji Kurda re vêrê ye têk bidê. Eva jî xewnek e. Wek min gotî, wek cenabê Serok Berêz Mesûd Barzanî gotî, fe'len ême bîr û bawerî dibêjin partî xelkê Kurdistanê wê bergiriya Kurdistanê bikin û geleka berî pkk xewn dîne ku Vêrê ji nav bibin, ji nav narê, çinkê vêrê milyonek însan bi munaşeda cenabê serok derketin çûn ser hudûd, hicra milyoniyê çêkirin, beryarê 688. Derket xelkê Kurdistanê hingî vana tim mal li Kurdistanê tune ne qurbanê nedane. Baş e birêz yanî ji xwe pirsiyarek giring di vir de heye yanî ji ber çi di dema niha de Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ev name bo raya giştî ya Kurdî zelal kir û çi name ji bo PKK şandin? Zanê tebîetê tebîetê partî û taybetî serkirdayetiya Barzanî zû zû nabêjin. Yanî eger negînê heddikî, negînê hestikê tehemul nebe, wa nabêjin. Xuya dikê û ne xuya dikê û û û dereng gotî. Kak Mesrûr gelek dereng gotî. Pêş deh sala gerek gotiba. Û ana yanî yanî xêr e PKK hudûdê xwe tecawuz kir. PKK seyterat çêkirine, nuqat teftîş çêkirine. Xelkek Na, gerek mixtar ji me bin. Heta tedexul teyînê mixtara dikê. Her malikê, wek çawa li Efrînê her malikê etawat lê dixistin, vêrgan, vêrgijê distandin, li Cezîrê vêrgij, aniha mentiqê Etrûş û mentiqê Barzan û Berwanî, Berwarî Bala pera ji xelkê distînin. Di yek ji gundekî derê gundikî dibê em vir diparêzin. Kê tu teklîf kirî? Kê te tu yanî wek çeta. Wek çeta li wa çana xelkê gundî mutayeqe dikin. Yanî niha Hikûmeta Herêma Kurdistanê kar kar li ser eşkerekirina pîlanên pkk li dijî Kurdan dike. Ne tenê eşkerekirin, na derxistinê pkk ji wêrê. Ew derman e. Pkk ji wêrê dernekevê, gundî venegerin gundê xwe, wê bibe mintiqak eskerî û hew cêşê Tirkî û her kî derê, yanî roj rojê gundin din dêlin. Yanî xelkê gunda derdikevin. Pkk jî vir de tê, cêşê Tirkiyê tê. Ew jî merada pkk çi ye? Hedefa, armanca pkk gundê Kurdistanê wa gundna vala bike û radestî Tirkiyê bike. Efrîn radestî Tirkiyê kir, Serê Kaniyê 24 saeta radestî Tirkiyê kir. Û li Hebel Ecerrar wê Kobanê jî bike wê Cizîrê Baş e, birêz Zeynûrê dawîn pirsyar yanî heta çi radeyekê ev nameyên Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî wê bandorê li hevkêşa siyasî bike? Yanî zanê Kak Mesrûr tiştekî eger nekê nabêjê. Yanî ev jî tê wa wateyê ku Partî Demokratî Kurdistan yan jî Hikûmetî Herêmî Kurdistan yan jî Perlemanî Kurdistan yan jî Qewareyî Kurdistan wext hatî. Yanî bandorek wê hebe. Partî û Yekîtî bi yek deng, bi yek reng Li Bexdadê jî dijî Bexdadê jî û dijî Qendîlê jî. Yanî yek helwêst ji Bexdadê bê, yek helwêst ji Tehranê, yek helwêst ji Qendîl. Qendîl bûye bela serê van. Yekîtî jî wê zanê, partî jî wê zanê. Û kak Mesrûr eger eger zanîba eger zanîba ew mewqif ê partî tenê ye, wek reîs hikûmet, serok hikûmet nedigot. Eger yanî bila bila ez hez dikim pkk vê baş bizanibê. Mesrûr Barzanî eger zanîba ew mewqifê dibêjê, ew lêdwanê dibêjê ya partî tenê ye nedigot. Yekgirtû jî razî ye û Yekîtî jî razî ye. Çimkî wek wek serok hikûmet gotî. Belê. Dixwazim pirsyarekê derbarê pêşeroja pkk li Rojavayê Kurdistanê bizanibim. Tu çi dibînî? Pêşeroja pkk li Rojavayê Kurdistanê çi ye? Xwedê duhu civat gelek gelek girîng bû. Yanî ew rûniştinê Erdogan û Putin. Û Putin û gelek tesrîbatin jî jê derketin. Xuya dikê, xuya dikê. Me berê jî pir gotî, me pirê jî pir gotî. Ensafil Hulûl li Sûriya nameşin. Wê hilûlnî eskerî bin, çareseriyê siyasî û biyasî nemayî. Her dewletê mezin, Amerîka û Rûsya li gel cîranên Sûriyê wê tiştna li ser erdê bikin, wê menatiq nifûz Yanî rêkeftinên nehênî di navbera wan de hene. Tê wa wateyê ji tesrîhatê Erdogan ku Erdogan wê Til Rifetê jî bibe, Minbicê jî bibe û Kobanê jî û dibê ey for wextê dibêjê Hîzam Emnî û ey for ey for riya Heleb Hesekê Rebîa ye. Û Amerîka jî bilmuqabil ne ceddî ye. Erê propagandê PKK dibêje Amerîka 4 milyon dolar ji bo korona 4 milyon dolar cem Amerîka çi ye yanî 4 wereq sûrî ne. Û ji bo ji bo çi ji bo korona. Ê erê çinkê niha Amerîka siyasetek wan heye korona li ku derê. Li kur kolona korona mukafehekê di korona na li kur îrhabê mukafehe îrhab li ku bê korona li ku bê dewletek mezin e. Dibîne musteqbelê PKK Rojavayê Kurdistanê hebûna wê nebe? PKK wê ji wê ji Rojavayê Kurdistanê derkeve û wê radestî rejîma Esed bike maalesef wê rejîma wê bike helekî şerî ino ev rejîma Esed e û ew çûne xew Rûsya û çûne xew Amerîka bazarê ew dikin ba rejîma Esed yanî wek da ku qeleng qelengê wa mufewedat ne bikin ala kulin ez hez dikim ne wek tewequatê me bê bes wa divê. Zor spas ji bo birêz Nûrî Birîm û endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya mêvanê me bû li ser vê mijara giring spasiya te dikim.